Şaha Ehmed e. Şaha Ehmed. Wextê ew welê dest pê ka got navê Zîlan û ez navê Zîlan hiseham navê Zîlan gelekî bi min şêrîn bû. Wextê Zîlan got got ez niza ez çi diyariyê bikim ji serok re bişînim û niza ez çi jê re bişînim. Got diyarî ew e heyata min e, xwîna min e. Hevala Zîlan xwe tev dikire qumbira û berê xwe da Tirka. Mesela got hevala Zîlan wextê xwe fecira gelek rûmet da jinê. Gelek rûmet da jinê. Gelek jin bi rûmet kir, jin bi ziman kir, jin bi şeref û namûs kir. Yanî meyzê wextê got yanî gelek jina jî riya Zîlan girt. Ê xwe şewtan, ê xwe fecirandin, ê tiştek nema nekirin riya Zîlan girtin. Yanî Zîlan ji me re bû wek çirakî. Û em çilo bikin yanî em nikarin weke Zîlan bikin, em nikarin riya Zîlan bigirin. Lê em li pey xwîna wê ne, li pey me çika wê ne wê tenê û serok û cemîê va şehîda, va şehîdê ku şehîd ketine. Vayê ku xwe dişewitînin. Vayê ku hal û rûmet dane me, şeref dane me, namûs dane me. Riya şeref û namûsê şanî me dane em gelekî bi wan memnûn in. Însan ma ecêbayî şexseke ku rabî herî xwe di nav tirkan de bifecilînî gelek e, gelek e. Min ji vê hijêkirinê û min ji vê şeref û min ji vê namûsê navê yê kire Zîlan. Min ji wilo navê yê kire Zîlan. Ez gelekî kêfxweş im bi navê Zîlan. Yanî ku heval jî dibakine min Zîlan ez gelekî kêfxweş im bi navê xwe. Zîlan ku çû di nav tirka de di qumbira hemû dorayê bûn, dorayê girêdayê bûn. Çû di nav tirka de yanî gelekî jiyana xwe da. Jiyana xwe da hemû miletî. Xwe navçe xwe di nav tirka de fecira yanî weke ku bêjî diyarek diyarê nebû serok re bişiyenê. Ev diyarî serok re rê kir û şiya. Navê min Behiya Sebrî ye. Dayika Şehîd Zîlan im. Navê tevgerî Can Welat. Gerîla ya Jastar bû. Navê hereketê de cihê xwe girt û şehîd ket. Em ser navê hinekê biaxivin. Yanî navê wê ji çi hat? Navê hevala Zîlan lê kiribû. Hevala me ya pêşeng. Tîçkanî ve yanî ew nav kêfa me jêr hat û alîkariya dostekî me yê Kobanê. Got ev nav jêr xweş e wê çaxê hatibû dinê taliya salê notî de. Got ev ka ev navê hevala Zîlan. Bi eno şehadet bi pişî şehadetê jî bû lê hema got navê me ji kêfa me ji wî navî re tê em ê navê lê kirin. Yanî berî wê jî navê şehîda zarokê xwe kiribû lê hema navê Zîlan bilo bedewtir, xweştir, bêhtir dengê xwe da me layîqê wê dît. Yanî ez bêjim di wê çaxê de wexta hevala Zîlan şehîd ket û çalakiya wê nake bi roja jî Ragihandinê Tirkayê dewletê bi xwe behsê dike dewleta yanî dijmin. Wê çaxê çiqa kêfa me dihat got jinekî ev çalakî kir. Jinekî xwe bi dijmin de teqand. Yanî jinekî got va yanî ji dijmin re dibêje eva em hene. Yanî keça ma bêjî Em bê keramet serê xwe nadin, em ê li hemberî te bisekinin, mafekî me jî heye, heqekî me jî heye. Yanî di hundirê bajarê wa de jî karê xwe biteqinî û li çeperê şer de jî karê li hemberî wa bisekinî. Yanî ji bo ke bersivekê weke namekê ji min re hate danîn, Yanî va em karîn hîn ça hîn di cebha de çiya de jî hîn bêhtir karin şerê xwe bikişînin bajara jî. Navê min Heyfa ye. Heyfa Abdulkadir Berkel. Em esilê me em ji Kobanê ne. Û em li di nod û yeka de em hatine Cezîrê. Û li vê derê heval dihatin cem me malê diçûn. Piştre tevî micelle anî dane me. Îca tevî micella ku li ser wê bû, ser heval Zîlan bû. Qiseta wê kiştê de bû. Însaneke xurt bû, şuca bû, gede bû. Û yani dehan ji bo tedhiyak mezin kir ji bo miletê xwe. Yani gelekî kêfa me re jêr dihat û me re timenî dikir merî wek wê bê. Û me kêfa min gelekî jêr dihat min jê hez dikir yanî wa me micella wê teyî dinerî sûretê wê me dinerî me dixwest em wek wê bin bes em tevî li çolê bûn. Îca pişt re. Em mezin bûn, em zewicîn û keçika min çêbû. Îca navê min kir Zîlan. Navê Zîlan gelekî xweş e. Yanî wa yanî wa uslûbê ku tu hînga ban dikî, hînga wexta tu ban ban dikî navê wa xerîb e û kêm ji navê Zîlan. Ez vê yanî yanî ez maneyê wê ve tefsîr jî nizanim. Bes ez ez di cem xwe de tefsîrê dimê ez vê yanî ino maneyê Zîlan ino însaneke şuca e. Yanî ged'a. Navê min Zîlan e, Zîlan Brahîm Hacî. Ez gelekî ji navê Zîlan hez dikim. Ez gelekî kêfxweş im de nûcan min navê kir Zîlan. Ez yanî esil navê Zîlan gelekî kêm e yanî gelekî lo mumeyîz tê. Lê nû kêm e û gava hevalên ban min dikin lo Şuûrkî xweş yanî wê navê te xerîb bi kesek yanî xincî yanî navê te kêm bi ê te tenê wilo yanî kêm kêm navê zîlan hene wilo xerîb tê mumeyez tê wilo xweş tê yanî ez gelkî ji navê zîlan hez dikim.